Lê li ser vê babetê jî berê xwe didim mêvanê xwe Birêz Menal Hisko, şirovekarê siyasî, da ku ez vê babetê li gel wî gotobêj bikim. Birêz Menal hevdema te baş bi, spas ku tîro mêvanê me ye. Dema ku Qendîl fermanê bi Qesed û PYD'ê dide ku kiryarên îstifzazî li ser sînor bi Tirkiyê re encam bidin. Ev yek çi wateyek jêr heye, çi şirove jêr tê kirin? Kerem bikin. Di destpêkê de rêz û silav ji bo we, ji bo temaşevana û ez sersaxiyê ji gelê Kurd re û hêviya ku miletê Kurd îro di Kurdistana Sûriyê de nekeve wê tengasiya xiyaneta Qendîl û ev kiryarê ku îro li ser sînor rû didin, ev cora diduwa ji xiyanetê ya ku îro dest pê kiriye. Nisbetî pirsa te ez di baweriyê min de piştî rûniştina Golparanê çêbû, Ev niha encamê wê tê nezelalkirin û encamê wê kê ê bihêlê ku bêtir ew levhatina ku li Tehranê di neqebêna Rûsya û Îran û Tirkiya de çêbû ê Qendîl wêna bibête serî. Ji ber em hemî dizanin Qendîl proja Îranê ye û Îran û Rûs ji aliyê xwe ve dehf didin ku dever bi careke dîtir pê hebû bikeve bin destê rejîmê de. Qesed ji aliyê xwe ve dixwest ku heta radeyekê bi proja Amerîkî re û bi Amerîkiya re karibê gavekê bide lê destê Qendîlê dirêjtir bû, Qendîlê seytere li ser wa kir û Qendîl îro va kiryare dike wa behayana dike destê rejîmê û Rûsya û Îranê de ji bo dever careke dî bête dagirkirin û weke 2011 selim û teslîm û stîlam weke bi erebî gotin vegerê nava rejîmê. Ev karê Qendîlê îro vî tiştê ha vê îtîfaqiya Îranê û Tirkiyê û Rûsya bi cî dike. Birêz, yanî bi cîkirina fermana Qendîl ji aliyê Qesed û PYD'ê heta çi radeyekê bi nerîna te dide xuyakirin ku tu niyaz, tu niyet li cem Qesed û PYD'ê nîne ku xwe ji Qendîlê cuda bike? Heger em li hinek bûyera meyzên li ser erdê bê çi çêbû wextê ku Amerîkî hatin û proja Amerîkî piştî şerê DAIŞ'ê û proja Qesedê xwest ku bibin cîbicî bikin yanî Amerîkîya di wê dê de hişkere û zelal bûn nisbetî Qesedê Yek jê gereke Qendîl di meselê de tune bê. Di do divê giftûgo di nava tevgera siyasî kurdî de bibê teserî yanî Encûmena Niştimanî Kurdî bibê şirîkekî siyasî esasî li ser erdê. Sisê ev meselê hincetê ku dikevine destê Tirkiye de hicûm li ser sînor nisbetî hildana alê pkk û vana ev hemû di vê derê de hinekî hate xuyakirin yanî 2019 û di hinek dema de Mezlûm Ebdê hinek sîgnal dan ino em ê ew pêşxeriya ku bina yanî di bin nav dikevana de dibê ewî pêk anî ne rast bû yanî pêşxerî ji cîhet nedîtir pê bû lê ne xema Mezlûm Ebdê pê re bû xwestin nêzîkbûnek çêbê lê Qendîl zor li ser kir Qendîl ewê karîbû mixabin zora Qesedê bibe û ji ber vê jî ke îro Amerîkî êdî bêdeng in yanî weke ji wan re ne gelekî giring e û ne gelekî muhim e ji ber berjewendiyê wan ê tim û tim parastî bin û kes nikaribe nêzîkê berjewendiyê Amerîkiya bibe. Qendîl ser kevê ser nekevê ji Amerîkiya re ne ya giring ew e ji Amerîka re giring ew bû ku Qesed karibê xwe ji Qendîl xilas ke lê mixabin nikarîbû û îro em miletê Kurd xisareta xiyaneta Qendîl didênê. Ji xwe em bêhtir em ê behsa vê siyaseta ku niha girtiye ber ew jî ji xwe bicîkirina fermana Qendîl e ji aliyê Qesedê û PYD'ê ku kiryarên îstîfzazî li ser sînorê bi Tirkiyê re bikin. Ji xwe dema ku Tirkiye gev dixwarin digotin ew ê dest bi operasyoneke leşkerî nû li bakurê Sûriyê bikin. Ji xwe hem Qesedê hem PYD'ê jî daxuyanî dan digotin ew ê rûbirûbûyê vê operasyona Tirkî ya nû bibin. Yanî bi nerîna te bi vê siyasetê ev çi cûra rûbirûbûnek e? Eva ku niha dest pê kirine li ser sînor ku mal û milkên welatiyên Kurd wekû mertal bi kar tînin birêz Menal. Spas ji ber ku îro pirsa şaria Kurdî, kolanê Kurdî, gund û bajarê Kurdî, miletê hejar û perîşan ev e. Ino gelo çi li pêşiya me ye? Çi sînaryo di rê de ê pê de pêk anîn? Di weke ku careke dî bianîte ziman, di encamê levhatina Taranê de şerê terorê bû û Rûsya û Îranê bi hişkere ji Tirka re got, Ti karê bi dirûna lêxê tu bi ezmanî rê li ber te vekiriye, lê li ser erdê nabê û di pey wê re jî kême bihîst wextê ku Wezîrê Xariciya Tirkî got em ê bi nîzamê re guftûgoyê bikin, em ê siyasetê bi ser bixin û Rûsya got parastina erdê Sûrî ji me re giring e, mana ku yanî weke tu bêjê şerê li ser erdê di baweriyê de çênabê, ev tiştê ku îro çêdibe fişareke. Li ser Qesedê û divê tu bitê te beşek ji rêcîmê, ji ber wê jî heke tu li deverê şer meyzênê, deverê şer wextê ku tu ji gundê Girdêm û Tilzîwan û digihê Girkê Zêra û heta tu derbasî Girkê Sêgirka bibê û tu digihê te nêzîkê Amûdê û Zerganê nayê yanî di meselê eskerî de şerek ji wî dirêjbûnê di wê ferehbûnê de çênabê, manet û mesele fişar e li ser vaya û ev na ji weke ku Salih Mislim date diyar kirin ku me çû li deriyê rejîmê xist lê rejîmê tiştek ji wa re qebûl nekir Ê baş yanî Qesed û PYD çi cûre pîlanekê bi cî dikin li dijî Kurdan li Rojavayê Kurdistanê niha? Qesed û PYD Xwe mixabin yanî ez dikarim bêjim PYD her beşek ji xiyaneta Qendîlê ye jê nayê şîtin. Ji ber serkirdayê PYD eynî ne yanî ew kesê Qendîlê ne ê wiha bi rê ve dibin. Lê qesd ya ku weke dibê projek projekî Amerîkî bû ew jî kê kete wê pîlana Qendîlê wê pîlana xiyanetê de. Ji ber vê jî îro tu lê dimeyzênê çare li pêşiya wan nemaya. Di baweriyê min de heke rejîm bi rûkî spî bakê wana weke dibê hedekî edna jî kê bi wara ji bo rûyê wa spî bike piştî ku di nava miletê Kurd de ev xiyanet û qetlîam û wêrankirin û talan kirina heta weke îro gelo ka ê Rûsya wana bi rûkî spê fedîkariyekê ji nav miletê Kurd de bidê xuyakirin û tiştekî dê wa ez bi xwe bawer nakim wecihê reşî tarî xiyaneta di heqê miletê Kurd de zelal bû. Û ev na jî kê mixabin, mixabin îro rojeke tarî di ezmanê Kurdistanê de di xiyaneta Qendîlê de ye. Birêz yanî berdewambûna bi cîkirina fermana Qendîlê derbarê encamdana kiryarên istifzazî ji aliyê PYD û QSD'ê eger berdewam bike, sînaryoya pêşbînîkirî çi ye li gorî nerîna te? Wê çi be? Baweriyê min de sînaryo îro hin bi hin zelal dibe. Yanî sînaryo ê îtîfaqa Rûsî, Tirkî, Amerîkî pêk bê, ê rejîm bikeve deverê de, ne dûr e îtîfaqa Adana ji 5 kîlometr ferehtir bikin, hinekî zêdetir bikin, heq bidê te Tirkiye, Tirkî û di 2023 de hilbijartinê Tirkî hene û Tirkî jêrek gelek giring e, him mesela penabera di nava xwe de, him mesela xwe bi Sûriyê re çareser bike, ji bo yî karibê mewqifê xwe partiya Erdogan bi qewetir bike. Di vê derê de Rûsya jî kê ê ji berjewendiyê wê ye ku nîzam bi qewetir vegerê û mentiqa sînor nisbetî Amerîka qet ne muhim e, deverê betrolê jê re muhim in. Bê çawa qaîdeke wê di gundekî biçûk de di Tenef de heta îro kes nikare nêzîk bibe, di Reqayê Dêra Zorê û heta dibê deverê Cezîrê menatiqê betrolê hemû kes ê berjewendiyê Amerîka biparêzê. Lê êgo bi xisaret derket û êgo hezarê şehîda bûne encamê xiyaneta Qendîl miletê Kurd bû. Ji nisbetî Qendîl ê rajne çentê xwe vegerin kesê îstixbaratê Tirkiyê vegerine nava karê xwe û ê li devereke dî xiyaneteke dî corekî dî li dijî gelê Kurd dest pê bike. Ti rê li pêşiya Qesedê tune ye zêdeyî xwe e'lan bike beşek ji rejîmê ya nawna ê bête tewakirin. Belê zor spas ji bo şirovekarê siyasî birêz Benar Hisko îro tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.